Di vê demê de cotkarên Herêma Bakurjlatê Sûrî dest bi cotkirin û çandina tovên em bêjin tovan li Herêma Bakurjlatê Sûrî bi rengekî giştî kirine. Ji xwe niha jî em li gundê Girbawiyê girêdayî bajarê Qamişlo ne ku li vê derê niha cotkarên herêmê êdî wekî hûn li pey min ev jî terektora em bêjin cotkirinê di nava zeviya em bêjin niha digerin da ku amadekariyên mûsimê 2024 2025 bikin. Niha jî ji xwe ji bo ku agahiyên zêdetir di derbarê vê mijarê de jî nas bikin li gel min cotkarek heye. Ya bo kerem bik vê derê. Xwedê ana me haziriya xwe kiriye ji bo mûsimê ana tên çandinî genim ceh nîskin. Hinek bi zoriya tenin ew wext ji war maye destpêka Şibatê de em dest ba dikin. Bes wek ana em ana îro li ser vê erdî em nîska dişînin û cahiziya me nû me ev 10 ro me dest bi şixul kiriye. İnşallah 10 ro 15 ro de em ê xilas kin. Û hêviya me inşallah sal sala xêrê be, baran piçkî baş bin. Ji ber wek got zane vir giş edîn yanî be'lin ser barana ye. Seqî cem tune ye. Kêm e, gelkî kêm e. Û hêviya me nû îsal salek bixêr be ji bo vî miletî. Miletek yanî perîşan bû ev çend salê talî gelkî baran kêm bûn û gelkî întaca me kêm bû. Şiklê esasî bizir bû. Îsal hevala saeta wa xweş bizirik dan me bizirkî gelkî baş e, paqij e. Û sehra wê jî gelkî minasib e. Li gor wed'ê me û li gor bilindbûna dolar û li gor yanî ev saeta wana xweş. Bes daxwaza me nû semad semadê bidin me bi sehrkê ne bi sehra tînin ji derve bi sehra derve bi dolar û giran e ji me re. Daxwaza me nû semad jî wek bizir erzan da me semadê jî erzan bidin me. Û tiştek di jî heye a ku her sal em dest pê dikin û ji me re lazim e dermanê ê va giyaya xerîbî nav zade dikuje. Evana ana sûkê em dikirin wek got dibê sûka reş yanî sûka hir bi dolar e tehekûmî heye ticar hinek tînin enwaê wan in xiş tê de be. Em dixwazin wek yanî saziya zîraa ser vê bisekine dermankî bînin bi sarkê minasib bidin fellaha û tişkî mekfûl be dîrase bikin û ev fêda wê li erdê bibe. Bi xwedê ana wek mesaha me teqrîben dor 1000 dolmî yê min çandî. Ê ciwamêrê wek te ne hinek em binê vê dişînin ji xwe wan are. Bîkon wed'ê wan ne minasib e, zirûf em ser wat hatinin, qeweta wan nagiye.